Neveke! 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 Naveke! Naveke! Neveke! Neveke! Naveke! Naveke! Herhalde. Min ez zanî dê zîka zivrê. Rastî jî me diye tişta bîne. Ez me nediye te jî tê Xêre. Belê bînerên ava Behdînan ev deme hewa baş bîtin. Helbete sibahî duem roja fîstîvala kolejên hunerên ciwan e. Helbet roja duê sibahî ye ku pêk dê ji sê rojan helbet eva hûn wêneyan de dibînin. Provên şanogeriyekê ne ku qutabiyên em bêjin hunerî ev şanogeriye amade kiriye û nûke proveya dikin da ku sibahî evê şanogeriyê nîşan bidin. Helbete derhêner xwe li vêrê amade ye derhênerê şanogeriyê. Derhêner xwe jî hem qutabî ye hem derhêner e. Em dixwazin derhêner wergirîn. Ka karwan tê baş. Baş e sibahî ev şanogeriyê dê te nîşandan. Bê bînerî diyar ke ji çi nav û nîşan e û piçekî navarokê diyar bike. Destpêkên gelek xêr hatin. Spas bo ava Behdînan ku amade bûyî vî demê şevê de nav provê me de. Ev prova bijin komeka qutabiyên Kulîca Hunerê Ciwan beşê şanoyê qutabî ji projeyê min e wek amade kirin û derhênan ya min e. Nivîser nivîsîna bijin nivîserê Iraqî Munîr Radî ye. Ev şanogeriye Me nevêt rastî navaroka wê diyar bikin. Çiku eke me navarok diyar kir bo bijin bînerê tewe belkî nebta meraq bêne vêrê belê me divêt surprise bit. Boçî ruh di malbiçikên Shakespeareê de? Ruh di malbiçikên Shakespeareê de. Shakespeareî gelek ruh li dor xwe kom kirin. Wêrê de gelek bijin hindek ruh ê xizne ber hindek azara. Û gelek ruh ji wan a bijin azar dan, gelek a bijin bêguneh bûn, gelek jê berî bûn, hatine tawanbarkirin. Bêrê me bijin gelek karên Shakespeareî li vêrê kom kirîne. Li jêr nav û nîşanên ku ruh di mal biçîkên Shakespeareî de me îne ku em bijin nimayîş bikin. Li vêrê jî wekî hîn dizanin şûlê hunerî wisa ye. Ku wesfê şê tiştî bi tenê naket ev e koma Ev karê hing diken bo hewe çi raman didet? Bo me çi raman didet? Ekîd her karekê mirov biket vêt mirov hejê biket. Eger mirov hejê kir ekîdê mirov serkeftin mezin tê dayînin eva bijin em piştî me peymangeh xilas kirî peymangeha hunerê ciwan her dîsa beşê şanoyê derhênan me qesta kulîjê kir û bijin bê mandîbûn eva Bijin demjimêr çend e demjimêr bijin wek nêzîkî nehê ye em li vêrê ekîd bo me xweşî ye bo me ew çende ye ku me divêt em nîşa cîhanê bidin ku gencê Kurd qutabiyê Kurd şêt hemî karekî biket. Baş e gelek spas bo te kak Karan ku tu digel me dabî belê bînerên ava Behdînan ev dîmenên hîn dibînin sobahî dê hête nîşandan li duwemîn vîstavala Em bijîn ya şan. Hunerên ciwan, koleja hunerên ciwan ku rûnke em bijîn prove dihêne kirin da ku sibahî bihête nîşandan. Wek ku hingê dibînin pişka şanoyê, qutabiyên şanoyê bi xwe ev koleje amade kirîne. Helbet ev e wekî me gotî rahênan in ku derhênerê bi xwe qutabî ye û Ev kesên rahênana dikin jî ku sibahî ev em bijîn şanogeriye bihête nîşandan jî hem qutabî ne û sibahî di roja duwê ya duem vîstavala Koleja Hunerên Ciwan de ev şanogeriye dihête nîşandan. Lê natirse. Ev sizayê.